پشتی مهکا درێژ ئا ڕۆژیە ڕەمەزانê di roja yekê a cejnê de li Amedê malbat diçin goristanan. Parlamenterên HDP û hevşaredarên Amedê jî çûn serdana goristana Yeniköy û Mardinkapiyê. Li wê derê ji miriyan re Fatiha xwendin. Ev cejna yekê a Tahir Elçî û siyasetvanê Kurd çûn ser gora wî. Di heman rojê de li gorîstana Mardinkapiyê çûn ser gora siyasetvanê Kurd Vedat Aydın ku 25 salberê ji aliyê JİTEMê hatibû kuştin. Weka adete ku di cejnan de harin hawarî û şînan. Siyasetvanên Kurd piştî goristanan çû serdana malbatên ku şînê wan hebûn. Her wiha malên rûniştvanên Sûriyê jî texsîr nekirin û çûn cejna wan jî pîroz kirin halê wan pirsîn. Cejin rojên bîranînê ne lê serê salekî ye ku li Herêma Kurdan ji ber qedexe operasyon û kuştinan her wiha bajarên Talanbûyî ne kêfmaye ne şahî. Lê dîsa jî der û cîran nas û kes diçin malê hevdû û cejna xwe pîroz dikin. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Amed.